Koma Aştî Civaka Demokratîk, em îradeya azad çekên îmha dikin, merasîma Çekdanîna PKKyê dest pêkir. Koma Aştî Civaka Demokratîk Daxuyanî got, em îradeya azad çekên îmha dikin. Daxuyaniya Koma Aştî Civaka Demokratîk wisaye, ji Gelê raya giştî re, em vekî Koma Aştî Civaka Demokratîk, aku ji bo lezê bide pêvajoya guherîn û veguherîna demokratîk hatiye avakirin, hemû kesên ku li vîr amade ne, û şahidiya çalakiya meya dîrokî û demokratîk dikin, bi rêz silav dikin. Em vekî şervanên azadiyê cîn û mêr, en ku ji bo li dijî êrişên înkar û îmhayê yên li ser hebûna Kurd şer bikin, di demen cuda de tevlî PKKyê bûne, çek hilgirtîne û li heremen cuda tekoşîn meşandîne, îro vekî bersîv ji Banga Rêber Kurd Abdullah Ocalan, adî Daxuyaniya vî ya 19 Hezîrana 2025 de hatine vîr. Hatina me di heman demê de li ser bingeha Banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Abdullah Ocalan, a 27 2025 û biryarên doz bikemin Kongreya PKKyê yên 5 heta hefte gulaneye. Em vegave vekî pengaveke niyetpakî û biryardariyê ji bo serkeftina pratikî ya pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk diyavêjin. Armanca me eve ku em jî nîha û pêve tekoşîna swêya azadî, demokrasî û sosyalîzmê, bire bazen siyaseta demokratîk û hikûkê bimeşînin. Li ser bingeha derxistina yasayên entegrasyona demokratîk, em li pêşberî ve çekên xwe bi îradeya xwe ya azad îmha dikin. Em hêvî dikin ku ev gava me avetiye, di serî de ji bo cîn û ciwanan, ji bo tevahiya gelê me, gelên Tirkiye û rojhilata navîn û hemû mirovahiyê bi xêr be û aştî û azadiyê bîne. Em bi dil û can tevlî gotina Rêber Abdullah Ocalan aku dibêje, ez ne bi hêza çekê, bi hêza siyaset û aştiya civakî bawer dikim û ez bank lî vê dikim ku hûn vêregezê pek bînin dibin. û em jî pekanîna vêregeza dîrokî şanazî û rûmeteke mezin hîs dikin. Em dizanin ku heta nîha tiştek bi hêsanî, bê bedel û bê tekoşîn nebûye. Bereva jî her tişt her roj bi dayîna bedelên gîran û bi tekoşîneke bi neynûkan hatiye bidesistin. Helbet ji nîha û pêve jî de bi tekoşîneke dijwar be. Em vê rastiyê pir baş dizanin, li ser vî bingehî ji bo bi destxistina serkeftin û destkeftiyên nû yên demokratîk, em bi dil û can bi fikir û paradigmaya Rêber Abdullah Ocalan bawerin û em vekî civateke hevalan bi hêza xwe ya kolektif bawerin. Di demeke de ku li cîhanê zext û mêtingeriya faşîst zêde dibe. Herêma me rojhilata navîn vegeriyayê golaswîne û pêdiviya gelê me ji her deme zêdetir bi ciyaneke azad, vekev û demokratîk a di nava Aştîyê de heye. Em giringiya mezin, rastbûn û lezgîniya vegava swêya dîrokî dibînin û hîs dikin. Em hêvî dikin ku her kes, cîn û ciwan, karker û ketkar, hêzin sosyalîst û demokratîk, hemû gel û mirovahî jî nîrse dîrokî yê vegava meya Aştî û demokrasiyê bibînin, fêm bikin û tekdîr bikin. Li ser van bingehan, em bang li hemû hêzên herêmî û cîhanî yên ku berpirsyarê êşen gelê me ne dikin, ku rêzê li mafên neteveyî yên gelê me yên son derece meşru û demokratîk bigirin û piştgiriyê bidin pêvajoya Aştî û çareseriya demokratîk. Em bang li hemû gelan, di serî de jîn û ciwan, karker û ketkar, hêzên demokratîk û sosyalîst, rewşenbîr, nivîskar, akademisyen, hikûknas, hunermend û siyasetmedaran dikin, ku vegava meya dîrokî rast fêm bikin û bi mere bi gelê me re bikevin nava piştevaniyê. Em dîsa bang dikin ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan û çareseriya siyasî ya demokratîk a pirsgirêka Kurd bi awayekî aktiftir tê bikoşin û di asta cîhanî de tekoşin û piştevaniya internasyonal a demokratîk û sosyalîst bi pêş bixin û xurt bikin. Em bang li celê swê û hemû hêzên swê yên siyasî dikin ku taybetmendiyên pêvajoya dîrokî ya ku em tê de dîcin û pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk a ku Rêber Apo bi pêş hîstiye rast fêm bikin, di her kadê de erken swêyên perwerdeyî, rêxistinî û çalakiyan bi serkeftî pek binin û jiyana demokratîk bi pêş bixin. Zilm û mêtingerî de bi dawî bibe, azadî û piştevanî de bi ser bikeve. Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de tegez bigihîje serkeftine.